Tedî ji ber pir bûyer di Kobanê de hatine destxistin ji ber ku teyarê bê mirov kesê me istihdaf kirin. Gî zarokê dî û bavê xwe bûn, gî qîz û kurê dî û bavê xwe bûn, dilî dayika şewitandin, dilî zaroka şewitandin. Ji ber ku me tirsî kirine nav gel û tiştê wanî hene. Ti carî gel ji va tiştan natirsê, ji ber ku va kesanê jî hatine girtine dixwazin biryar û qerarine ser wana bidin. Em jî dibêjin em wekî îsanê dilşewat ê ku êşe kişandî em vî tiştî qebûl nakim ji ber ku em jî tê de hazir bin ew tiştî biryarê bidin. Em dixwazin em jî tiştine bibêjin mesele bî me ne mehkeme bibin bî me ne tişt wan re werine gotin ji ber ku em jî dixwazin em tiştekî ser va kesana bi temamî em jî tiştine dixwazin yenî vana însanana bînê em êşandî em ji wan bêşînin. Salê min ji xwedê va mîtan re ez ji va mîtan re dibêjim ku wan zarê dî û bavê xwe ne ez ji dayikî û bavê wan re jî dibêjim ku va zarokê wan e we tiştekî ne baş kire ber vana ka çira ser xwe ve naçin û ka çi reng bi serî vî gelî û vî miletî anî hatin. Heger se dî û bavên wan bi zarokê xwe dêşin, vana jî dî û bavê xwe hene bi zarokê xwe êşiyan. Hey gelê me, gelê bi romet, gelê bi şeref, gelê bi namûs, gelê bi xîret. Hîro wa însanê hana xweyîne li nêv me de. Gereze em hesêb, gereze em em hesêb bibînin. Gereze em însana bibjêrin, bibînin. Gereze em însana nas bikin. Hîro di nêv min de rûniştî ye. Di nêv min de rûniştî ye. Di hemêzî min de rûniştî bi rê min dilîzê ye. Ma bes e êdî, bes e êdî lazim em van xweyîna nas bikin. Ez bana we însanê bi qîret dikim. Bana we însanê bi namûs dikim. Ez divê karê xwe ti cara bi dest kesî de berra medin. Her kes li ser karê xwe bin. Û însanê qîretsiz, însanê namûssiz jî gereze wan hajê hebûn nas bikin. Gereze me riya riya da pêşberî lê birî biya. Ya ez kanim gelek heva jî bi nas bi ew bikim yanî bêle bikim ku bi destê mîta jî çûne bi destê va xebarçiyane çûne jî gereze li sahê arînê edam bibin. Ez edamê ji wan re dixwazim. We însanê xayîn re, we însanê hevalê me hana hêjiya. Wan da kirî gereze wana jî edam bibin. Sîxurê ku di Kobanê de ku cî digirin, ku destê xwe di xwînê xwişk û birê me û zarokê me ku destê wan di xwîna wan di xwîna wan de heye. Lê bi rastinî ew Kobanî ku çeteyên DAIŞ yê ku ti kes nikanbû li ber bisekiniya, çeteyê DAIŞ ku di Kobanê de şikestin, bi bi kedan bi keda va hevalê me hevalên me ku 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 di Kobanê de gihîştin astê şehadetê ku canê xwe dan Kobanî hist bi hist bi xwînê şehîda hate ku hate rizgar ku hate rizgarkirin hîro jî ew sixur ew xayîn ku hîro di vê derê de rabin ku rola xwe bilîzin li vê derê bi me re bixwin vexwin bikenin Ci di paş me re jî ku yanî wek tekmîlekê bidin dijmin ji bo ku dijmin jî di vê derê de karê xwe bike bi çend qurşa ku xwe firotine ew kesê wanî tabî ku ku demê xwe firotin bi pera wê çaxê hîç ji wan re ne xem e jî dikanin namûsa xwe jî her tiştê xwe jî ji bo pera bidin ji ber ku wana xwe firotiye. Ew kesê xwe firotî jî roja wan tê ye û wê were û wê bi destî malbatê şehîda bê, wê bi destî dayikê şehîda û zarokê şehîda bê. Yanî em wek xwişk û birê şehîdan, zarokên şehîdan, dayikê şehîdan yanî gerek e hîro mehkema kevan ku hebe jî bi destî malbatê şehîda bê, bi destî zarokê şehîdan û dayikên şehîda bê. Ji ber ku çawa li vê derê zarokê xwe bi destî wana gihîştin astê şehadetê, Gerek e kuştina wan jî bi destê me bê. Ser va kesên sîxur li van ser kesên xayîn ku di nava me de ne, em va kesana şermezar dikin. Em naxwazin kesên wisa, kesên xayîn di nava Kobanê de jiyan bikin ji ber ku Kobanê cihê şehîdan e, cihê pîroz e, cihê herî bi qîmet e Kobanê. Em bi çavekî ku çiçik lazim e li Kobanê nenêrin. Kesên ku wisa di nava Kobanê de Di nava Kobanê de vî karî dike wê va tişta bibe mînake ji wana re. Jin ji van kesên mît re em dixwazin ezab bê, edam bê bi kesên destên bi kesên bi destên kesên malbatê şehîda em dixwazin bi destê malbatê şehîda bên kuştin ji ber ku ji va ciwanên ku niha di Kobanê de xiyanetê dikin ji van.